Çima Însiyatîfa Yekîtiya Neteweyî ya Jinên Kurd? Hûn piçek qalayî bikin bo me em ê kêfxweş bin. Belê, berî dest bi axaftina xwe bikim li ser navê Însiyatîfa Yekîtiya Netewî ya Jinên Kurd a Ewropayê spasiya we dikim û bi saya we em bikarin xwe bigihînin bêhtir jinên Kurd ên li Ewropayê. Careke din gelek spas. Ya rastî armanca me hinekî ji navê însiyatîfa me jî diyar e, Yekîtiya Netewî ya Jinên Kurd ên li Ewropayê. Me xwest destpêkê wek jinên Kurd ên Ewropayê em bên ba hev çunku wekî hûn hemû jî dizanin sedsala borî sedsala bîstemîn ji bo Kurdan bi parçebûnekê re hat û vê parçebûnê bi xwe re bêguman hem parçebûneke îdeolojîk hem parçebûneke zimanî hem parçebûneke civakî bi xwe re anî û vê yekê baweyekî xurt li ber wê yekê kir rê li ber wê yekê vekir ku Kurd çiqas hewl bidin ji aliyê netewî ve bêne ba hev lê nikarin ji ber vê parçebûnê bi temamî xwe bigihînin hev. Lê îro dema em li sedsala 21emîn dinêrin li ser navê Kurdan, li ser navê têkoşîna rizgariya Kurdistanê, li ser navê têkoşîna jinên Kurd bi rastî jî sedsalekê wisa ye ku gelek derfetan di xwe de dihewîne. Û ev sedsal jî wê berpirsyariyê li ser hemû pêkhateyên miletê Kurd dike ku em bi awayekî netewî bên ba hev. Eleqeya jinên enternasyonal çawa ne li hemberî we? Jinên Alman, yên Ewrop, yên Fransî, yên Îngilîzî, yên welatên din ew çawa nêzî vê xebatê we dibên, çawa pêşwazî dikin? Ya rastî wekî min gotî hêj ev destpêkê hinekî di nav jinên Kurd de ye. Me hêj wisa bi berfirehî ne ragihandiye. Yani her wiha niha min got ku xebatên me didomin lê ew çawa çawa li me dinêrin? Yani bêyî ku vê însiyatîfê ew çawa li me dinêrin? Bi mînaka Rojavayê me nas dikin. Bi mînaka Şoreşa Jin Jiyan Azadî ya li Rojhilatê Kurdistanê me nas dikin. Û loma dema tu derekê dibêje ku ez Kurd im a dibêjin jinên Kurd bihêz in, sembol in û berxwedêr in. Yanî ev cihê şanaziyê ye bi rastî jî li her derê bi van bi saya van têkoşînan li her derê navê Kurdan heye û navê jinên Kurdan bêhtir li pêş e.